Îro 23 Adarê salvegera wefata şair û nivîskarê Kurd yê navdar Seydayê Tirêj e. Îro malbata wê û hejmarek ji nivîskar, rewşenbîr û Yekîtiya Rewşenbîrên Herêma Cizîrê, Şaxê Hesekê û hejmarek kesayetiyên deverê serdana gora Seydayê Tirêj kirin, bi bîr anîn ew. Mele Nayîfê Hiso bû navê wî yê rastîn ku di nava Kurdan de weke Seydayê Tirêj dihate naskirin. Sala 1923 li Hesekê li gundê Nicîmê ji dayik bûbû û roja 23 Adara 2002 wefat kiribû. Seydayê Tirêj di şeş saliya xwe de sêwî mabû, bavê wî wefat kiribû. Ew wî ji nêzîk ve helbestvanên weke Cegerxwîn, Qedrî Can, Hesen Hişyar û Nûredîn Zaza nas kiribûn, bûbûn dostên hev û her wiha di nava civînên xoybûnê de jî cih girtibûn. Bi helbesta xwe Bilbilê Dilşad jî gelekî naskirî bû ku di sala 1975 de nivîsandibû, behsa rehmetî Mele Mistefa Barzanî û şoreşa Kurdistanê kiribû.